Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akibetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz bi bernameyeke nû dîsa em li pêşberî we ne. Me ji we re tefsîra sûrê Qiyamet me dikir înşallah îro jî ciyê ku em mane em ê mijara xwe bidomînin. Estaizu billah. Belil insanu ala nefsihi basira welew elqa me'azira. Êdî însan bi xwe şahidê ser nefsa xwe ye. Çendî ew çendî ew hênceta xwe bîne jî. Di vir de Rebbê Alemê ji me re ferman kir got ku însan bi xwe şahidê ser nefsa xwe ye. Malûm e di vir de peyvika besîretê li gor Îbnu Ebbas Xweda jê razî be ku tê mana wê ku însan besîreta wî ser nefsa wî ser xwe ye, yani besîret vir de mana şahid şahid e. Yani ew bi xwe şahidê xwe ye. Yani dema ku em bêjin însan rabe roja qiyametê li cem Rebbê alemê em bêjin gunehê xwe înkar bike, bêje min nekiriye û ji te re bêjim yanî min nizanîbû xêr ev e, guneh ev e, min nizanîbû. Êdî dibêje yanî însan bi xwe şahidê ser nefsa xwe ye. Yek jê yek jê manek jê ev e ku însan bi xwe şahidê ser nefsa xwe ye. Têd malûm e dema meselek dibe, bûyerek dibe, însan dibêje gelo ka kî dîtiye? Tu gazî însanekî dikî, tu dibêjî wela ev însanî hanekê wa dîtiye û vî însanî ev kiriye. Eger şahid tune bin, tu nikarî em bêjin failê wê îşî tu bibînî. Lê belê dema ku însan xwe bi xwe şahidebûna xwe bide, tu nikarî em bêjin tiştekî ji wî însanê tu bikî. Îca her wekî Rebbê Alemê di Qur'ana pîroz de ku gotiye, Estaizu billah, Yewme teşhedû aleyhim elsinetuhum we eydîhim we erculuhum bîmâ kânû ye'melûn. Wê rojê, roja qiyametê, ew ê şahidebûnê li ser însana bide, zimanê wan, destê wan û lingê wan. Malûm e însan van her sê azayê xwe em bêjin guneha dike yanî çiçe guneha ya tê temamê guneha bi vê dest pê dikin yanî ya tê bi zimanê xwe tê çiçekî vê tê bi destê xwe ya jî bi lingê xwe tê herî wê dirê peyre guneh çê dibin yanî. Îca evan her sê azayê han şehdebûn li ser însana didin. Heta di ayetek ayeteke dî de ku Rebbê Alemê dibêje dibê cildê wan dema xeber din çermê wan e kê dibê însan ji çermê xwe re dibêje yaw dibê çima tu xeber dî em bêjin dest xeber da, ziman xeber da, ling xeber da, çav xeber da çi ji te re çima tu xeber didî? Dibê ew çermê însan tê ziman dibêje Dibêje ew Rebbê ku emrê min kiriye, Rebbê alemê emrê min kiriye, çawa ez karibim ez xeber nedim? Êdî wê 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 rojê ew ê azayê însana em bêjin ew ê xeber bidin. Ji xwe ji vê peyvika besîretê, malûma besîr heye, besîret heye, li wir de ta teenîsê heye. Çima bi taa teenîsê hatiye, muennes hatiye? Gotina meqsed ji vê wecaet teenîsul besîretî bi ennel murade bil însanî hahuna el cewarîhu. Gotina meqsed ji xwe ji vê ew îşaret dike bal wê ve yanî ku yanî mana besîretê ku ew azayê însana yê sehek em bêjin çavê însana, zimanê însana ji ber ku di zimanê erebî de ev azayê hayê ku em bêjin nexasim ê cot bin muennes têne hesêbê Ji ber wê ke di vir de ev taa teenîsê hatiye, li'enneha şahidetun ala nefsil însan, ji ber ku ew ser însan ew şahid in. Feke'ennehu qale, her wekî were gotin, bel cewarihu ala nefsil însanî basîretun, ew cewarihê azayê însana ew bi xwe em bêjin yanî yanî şehdebûnê li ser însana didin. Îdî roja qiyametê ew ê azayê însana em bêjin serwa şehdebûnê bidin. Yanî Rebbê Alemê ti ayeteke sûre Sûre Yasîn de ku Rebbê Alem bêje Estaizu billah. Elyewme nextimu ala efwahihim ve tukellimuna eydihim ve teşhedu erculuhum bima kanu yeksibun. Dibê wê rojê, roja qiyametê, rojeke wiha giran e ku Rabbê Alem êdî devê însana xitim dike, digire, mifte dike. Îca Rabbê Alem dibêje destê wan ji me re ew ê xeber bidin, lingê wan jî ew ê şehidûnê bidin ku va ev însanê hanekê ji te re bêjim ev kiriye. Ya dî jî dibe ku însan yanî ew bi xwe şahidê ser nefsa xwe be. Meqsed jê çi ye? Yanî ew bi wî ilmê ku, bi wê zanebûna ku zane çi qenc e çi xirab e, ew ewnakê zane. Yanî ewnakê em bêjin li ser vê zane ye, zane ku wê çi bike. Yanî roja qiyametê ku Rebbê Alemê jê pirsî çima te ev kir, çima te nekir, Ya Rabbî wela min nizanîbû, min nebihîstbû falan, ew bi xwe yanî besîretê ser nefsa xwe yanî yanî zanaye bi vî ilmî ye. Yanî nikare em bêjin bêje wela min nizanîbû, wela min nedîtbû. Tiştekî wisa em bêjin yanî tine ye. Welew elqa meazîre çiqas çendî ku ew hênceta hênceta xwe bîne jî, mazeretê xwe bîne jî. Tê malûm e mazeret dema ku însan tiştekî nake însan ji xwe re em bêjin mazereta dibîne wela min ji bo vê wisa nekir yanî lê belê ew roja qiyametê ev mazeretê wî nekê qebûl nabin. Çunkî roja roja anîna hênceta mazereta Em bêjin xilas bûye. Îdî malûm e tefsîra Qurtubî de ev Zeccac heye ew ji alimekî mufesirekî meşhûr e em bêjin zanakî mezin e. Dibêje meqsed tên meazîr me got hêncet yanî ev meazîr Tê mana ev perdê devê derê cama ji wan e jî tê gotin ev meazîr. Dibêje el meazîru es sutûru yanî perdê ku ber cama ne wel wahidu mi'darun ey we în erxa sitrehu yurîdu en yuxfiye amelehu fe nefsuhu şahidun aleyh. Yanî dibêje Terî mana perdê tê. Terî mana perde ji bo tiştekî tu binuxmînî. Ev jî her wek keennehu ev însanê han emelê xwe yî xirab weke ku perde çawa şibakê em bêjin yanî dinuxumîne nahêle ku tiştê nava hundir de were xuyakirin. Eger însan jî weke perdekî bavêje ser emelê xwe wan emelê xwe yî xirab binuxmîne jî Dîsa jî ew ê ew ê ew emelê wî nekê ew ê were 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 kişandin hîsabê ji wan emelê xwe. Çima jî? Ew bi xwe şahidê ser nefsa xwe ye. Welew i'tezere feqale lem ef'el şey'en lekane aleyhi min nefsihi men yeşhedu aleyhi min cewarihihi. Em çiqas bêjin wela min nekiriye û emelê xwe veşîre ew bike lê ew cewarihê wî nekê Ew ê ji te re bêjim ew ê li serê ew ê şehdebûnê bidin. Îdî ew însanê hanekê em bêjin yanî nikare nikare îdî jê bireve. Yanî ew ê misoger ew ê Rebbê Alem ew ê heqîqeta wê nekê ew ê bîne ew ê eşkere bike her wekî me got me got manek jê jî evan kîramen katibîn e ya jî melekê hafeze got serê milê me ne yek jê manek jê ew e ew jî şehdebûnê ew ê bidin. Ew jî şehdebûnê bidin. Heta êvarê Tu bi em bêjin yanî tu bi eybê însanan re tu meşxûl bûyî te xwe nedidît û te emelê xwe emelê qenc te nedikir îro tê hesabê vê nekê tê tê bidê her wekî bêje yanî ji xwe gotiye alimekê dîsa de qale muqatîl ey lew edla bi uzrîn ew huccetin lem yenfe'hu zalîk yanî çiqas mazereta bîne çiqas ji xwe re delîla bîne jî Em bêjin bêje wel hênceta bîne jî ev nakê jê re jê nayê qebûlkirin. Her wekî delîla vê jî çi ye? Delîla vê jî her wekî sûrê Gafîr û sûrê Murselat de deheb ayet hene ku dibêje, Rabbî alem estaidu bîllah, Yewme la yenfe'u zalimîne me'ziretuhum Wê rojê ewan însanê zalim ew uzrê wan me'zeretê wan kê na ji wan nayê qebûlkirin. Îsa ayeta Sûreyê Murselat ayeta 36 de gotiye, We la yu'zenu lehum feya'tezirûn. Wê rojê îzin nayê dayîn ji wan kê re ku uzrê xwe bixwazin. Îdî Rebbê Alemê em bêjin yanî mazeretê wana kê qebûl nake. Îdî gelî temaşevanên hêja û guhdarên ezîz van her du ayetê hanekê her wekî em fêm dikin roja qiyametê wê însan ew ê însan ew ê em bêjin yanî li ber xwe xin ji bo xatirê ku em bêjin ji ezabê Xwedê xilas bibin. Tedî malûm e li dinyayê dema ku em bêjin mazeret dianîn, hêncet dianîn, însan dixapandin, îro jî dixwazin ku em bêjin haşa Xwedê bixapînin. Yanî em bêjin tedî di ayetê de Quran got îttexedû eymanehum cunneten yanî em bêjin li dinyayê tedî em bêjin ji xwe re Qesemê xwe, sondê xwe ji xwe re dikirine sênc, ji xwe re dikirine bend, em bêjin sutre ji bo xatirê ku xwe ewkê xwe veşêrin, wellahî me ev nakê nekiriye falan. Li dinyayê însana dixapandin, dibêjin qey em ê îro em ê Xwedê jî bixapînin. Yanî Xwedê Xefûr Rehîm em ê bixapînin haşa, lê belê Xwedê nayê xapandin. Yanî eger ku em bêjin yanî tu bixwazî em bêjin haşa Yani tu bêj tu tevir kirin, tu got wela tiştê wilo tune ye, min nekiriye, min nedîtiye. Ya ewil Rabbê alemê te bi wî wesfê ku tu bizanbî ku ev qenc e, ev xerab e te çêkiriye. Malum e li dinyayê gelek însan hatin em bêjine ûjdanê însana, ûjdanê însana. Malum e eger ku ûjdanê însana xira nebe, yani ew ûjdanê însana nahêle tu xerabiyê bikî. Eger tu bikî jî tu jê poşman dibî. Yanî gelek ji me, me di heyata xwe de me gelek tiştên neqenc kirine, Xwedê me teva efû bike înşallah, me guneh kirine. Te dît ew dibêje reş me kir deftera xwe bi emelê xirab ew şairek dibêje. Yanî me me deftera emelê xwe me me bi guneha me reş kiriye. Xwedê hefza me bike. Digel vê jî Em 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 bêjin em gunehkar in, em em tobe dikin, em gunehê xwe îtiraf dikin. Ji te re bêjim yanî em em bêjin ya Rebî xwezî me nekiribûna. Carna jî ewqas em bêjin me aciz dike eger me me dilê hinek însanan me hiştibe, eger me malê hinek însanan biribe em dîsa em çin em uzrê xwe dixwazin. Ji te re bêjim em bêjin wela me wisa kir û tu me efû bike. Ji ber ku wisa dilê me diêşe yanî. Dilê me diêşe. Yanî mesela carna wel win ser em bêjin medyayê em bêjin di televîzyonan de û di radyoya belkî we we bihîstiye we we temaşe kiriye. Hinek însana ku em bêjin beriya çiqas sal Tê îşek kiriye piştî wê 15 sal, 20 sal, 30 sal carekî min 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 li xebera min temaşe dikir nûçeyekî piştî 30 salî 30 salî 40 salî mêrik hê zarok bû ketibû hepsê ji kuştina zilamekî wî xistine hepsê de wî çawa kir nizanim meseleke wilo peyre çiqas sal peyre Yek derket ku wela emlakê masûm e. Ê malûm e ew ê dî 40 salî wî çiqasî wî di hepsê de derbas kir. Piştî 40 salî ev însanê han got pardon. Yani weke tu me bibohore yani weke bêje. Yani rabû derket îtiraf çima jî ji ber ku ûjdanê wînakê însan rehetsiz dike. Eger ûjdanê însana nemir nemirî be ew ûjdan însana rehetsiz dike. Yani yek jê ev e yani însan roja qiyametê çiqas jî em bêjin gunehê xwe înkar jî bike însan xwe bi xwe şahidê ser nefsa xwe ye. Însan zana ku ev xerab e, ev qenc e. Ji xwe Rebbê alemê di fitreta însan de ji xwe ev çêkiriye. Fitreta însan de ew rehm, ew şefqet ji xwe çêkiriye. Yanî eger Rebbê Alem pêxember neşandibe jî. Digel vê jî Rebbê Alemê dîsa wan mesûl nagire. Eger Rebbê Alemê ji cîkî re pêxember neşandibe wanekê mesûl nagire. Digel ku ew xisûsiyet di fitreta însan de çêkiriye. Yek jê yanî însan xwe bi xwe şahidê nefsa xwe ye. Ya di dû jî me got yanî ew azayê însana tev xeber didin dibêjin em bêjin Me ev kiriye û me ev kiriye, me ev kiriye. Yanî ew azayê ku bi çi çi bi çi azayî guneh kiribin, ew gunehê wî nake em bêjin bi azayê wî nake têne ziman û şehdebûnê ser didin. Malûm e vêga li dinyayê jî te herî te herî mehkemekî em bêjin te sûcek kiribê û em bêjin te xwe xilas kirilo. Mehkemeyê gote wala wala tu şahid tune gote ev sûcê ha kiriye. Delîlê me jî tune ne. Dema got te got te wela min kiriye, min kiriye heyra, wê hingê kesek nikare te xilas bikin. Ji ber ku te sûcê xwe te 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 îqrar kir. Ji xwe roja qiyametê Rebbê alemê jî ewan însana ku tê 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 têne avêtin cehennemê dibê ew li devê derê cehennemê milyaketek û wezîfeliyê li wê derê dibêje dibê kullema ulqiye fîha fewcun se'elehum xezanetuha Elem ye'tikum nezîr. Bi çi zemanê ku însanê ku têne avêtin cehennemê, ku dikevine cehennemê, beriya bikevine cehennemê, dibê li devê derê cehennemê xizmetçîk li wir heye, dibêje xulamek li wir heye em bêjin, dibêje gelo kesekî ji we re negot ev roj heye, mirin heye, piştî mirinê heyateke dî heye. Qalû bela qed ca'ena nezîrun fekezzebna ve qulna ma nezzelallahu min şey'in entum illa fî dalalin kebîr. Got li berê ji me re hatin û camê re ji me re gotin min me li guh neda wanekê. Ve qalû lew kunna nesme'u ew ne'qilu ma kunna fî eshabis se'îr. Dibêjin eger ku me guh dabûna wanekê, em aqil bûna, em şareza bûna, ji xwe îşê me li vir çi bû, em ne li vir bûn. Îcar Rebbi Alemin dibêje, Fe'terefû bîzenbihim. Ew bi xwe gunehê xwe bi zimanê xwe îtîraf dikin. Dibêjin me kiriye. Eşkere dikin. Ji însanekî ku wî bi xwe şehdebûnê ser xwe bidê, kesek nikare wî însanî xilas bike li ti mehkema. Li dinyayê ti mehkeme nikarin wî însanî em bêjin xilas bikin. Malûm e di vir de xisûseke fiqhî jî heye. Ew jî çi ye? Tenê malûm e li dinyayê. Îca em nakê tişteke vêga me heta vêga me behs kir li axretê. Axretê. Îca eger li dinyayê însanek însanek sûcek kir, gunehek kir, gunehê xwe îtiraf kir û pey re mazeret beyan kir. Me got roja qiyametê mazeretê hêncetê wî însanî qebûl nabin. Baş e li dinyayê eger însanek gunê xwe îtiraf bike û ji te re bêjim hêncetê wî çawa çêdibe? Malûm e eger însanek li dinyayê însanekî bi aqil, însanekî ne dîn be, ji te re bêjim ne di bin cebrê de be, got sûcek kir, ew însan sûcê xwe îtiraf bike, her wekî vê ayeta ku me xwendî, ew însan tê cirmkirin. Ew însan tê cirmkirin. Eger şahidê wî însanî tune bin ku ew îş kiriye, wê hingê bêje min nekiriye, tu nikarî jê tiştekî bikî. Ema ku gote wela min kiriye, Yanî ew însan tê cirmkirin. Eger piştî piştî ku îqrar kir, ku min got min kiriye, pey re got wela ji bo vê nakê mazeretek fera ew mazereta wî nayê qebûlkirin. Di vê de jî hinek wisa em bêjin alimê îslamê îxtîlaf kirine. Mesela li gor Îmamê Şafîî û Îmamê Ebû Henîfe Gotine, Eger ku însanek gunehê xwe gunehek kir û îqrar kir, pey re vegeriya got wela min wisa em bêjin min yanî min nekiriye weke em bêjin yanî mazeretê xwe bêje falan mazeretê wî jê tê qebûl kir. Mazeretekî ku em bêjin wisa ewk be yanî. Îmam Malik Ew jî gotiyanî ew jî gotiya tê qebûlkirin lê belê gotiye gereke yanî mazereteke wilo yanî ew bike yanî mazereteke wisa em bêjin ku yanî yanî ku were qebûlkirin yanî însan wina kê dîsa efû dike. Lê li gora alima gotina însanek li dinyayê Sûcekî bike û bêje û bizîvire kara bizîvire. Yanî wilo ew kirine. Derheqê vê de di heyata Pêxemberê Xweda aleyhîselatu weselam de jî mînakek heye. Dibê rojekî zilamek tê cem Pêxemberê me aleyhîselatu weselam. Çar cara Dibêje ya Resûlallah dibê min zîna kiriye haşayê min huzûr. Her cara ku dibêje pêxemberê me berê xwe jê zîvrîne, cara duwa dîsa tê, siya tê, çara tê, çar cara ser hevdu tê bê ya Resûlallah min zîna kiriye. Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam jê dipirse dibê felan kes dibê gelo dînîtî bi te re heye hinekî? Dibê na ya Resulullah ez ne dînim. Dibê tu însankî muhsen î. Yanî muhsen çawa? Yanî tu ne însanekî gunahkar tê. Hinek însan ji war em bêjin gunah wisa adet û ew ke. Dibê na ya Resûlallah. Dibê ez texmîn dikim haşa min huzûr te te zîna nekiriye. Belkî te wê maç kiriye haşa te nexweşkin jê da jê dane. Zilam bêje dibêje na ya Resûlallah. Pêxemberê me aleyhisselam çi qet dixwaze ku wî xilas bike, melek bêje na dibêje ne wisa ye. Ya cara pênca pêxemberê me aleyhisselam bêje dibê ma te pê re te cîma kir çûy nav livîna wê nakê dibê belê ya Resûlallah. Ja pêxemberê me aleyhisselam her şî diceribîne mêrik û mêrik ew dibê çi dixwazî ji min dibê ya Resûlallah min paqij bike ez dixwazim ez paqij bibim. Ja pêxemberê me aleyhisselatu vesselam dibê dibê wî recim bikin. Dibê dema wî recim dikin dibê direve. Direve dibê yek sehabîk diraje hestîkî ji te re bêjim dida pey. Û wî dida pey wî digirin wî disa wî li wir dikujin. Dibê pêxemberê me aleyhisselam dibêje dibê çima we wî neke nehişt ku bireve. Hani bera bêjim reviya bûna. Îca hinek alim di vir de jî hinek ketine îxtîlafê, gotine yanî meqsed ji vê got yanî yanî we çima hiştiye got bireve yanî yanî ne nehêlin got bireve. Hineka jî gotiye gotiye na yanî meqsed ji vê yanî goraviya bûna belkî belkî em bêjin yanî mazeretek gotibûna ya jî ji ya xwe vegeriya bûna belkî. Yanî belkî ji bo wê çûye xwezî we wî berda bûna. Hinek alima jî gotiye meqsed ji vê nakê jî ev e, yanî piştî ku însan yanî gunehek sûcek kir însan kare bizîvire yanî ji wê meqseda xwe em bêjin bizîvire. Ya gelê temaşevanê ca di vir de jî di vê mînaka han de jî subhanallah Em hilm û nermîtiya Pêxemberê Xweda aleyhisselam em dibînin ku çiqas însanekî helîm bûye, çiqas dînê wî fera bûye, çiqas ser însana bi rehm bû, şefqet bûye. Û Pêxemberê me aleyhisselam heta ku riya hêsanî, rehetî, fetwa em bêjin rehetî hebûye, Pêxemberê me aleyhisselam dîn teng nekiriye. Tedî ji xwe di hedîsa xwe de jî gotiye, Yessirû we la tuessirû, Fera bikin teng nekin. Yanî vêga em bêjin ez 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 qadî bim misalan ferz kim. Yek were ba ba min guhê bêje zîna hê negotiye zîna bêje ze em ê ez ê kayû bigirin. Bûr ka wî wî cirm bikin. Yanî fikr û mantiqa me yê vêga wisa hinek însanê me ez ê hazirê qenc ez tenzîh dikim wisa em dîn teng dikin em dixin ku însan wisa bifetsin. Yanî di çerçewa şerîet û îslamê de, sunneta Pêxemberê Xweda aleyhîsselam de em dîn însana em teng nekin. Kemê zîne Pêxemberê Xweda aleyhîsselatu wesselam pênc caran jê dipirse dibê ka belkî te wilo kiriye, belkî te wisa kiriye, tu şaş î. Yanî ji mêrik re wiha dibêje yanî dibêje yanî wisa îqrar neke weke bêje. Tê malûm e yanî evî însanê malûm e îns tiştekî qenc kiriye xwe ji Xwe ji wê cezayê zînayê dinyayê xwe xilas kir. Înşallah axirê ceza nabîne, cirm nabîne. Lê belê Pêxemberê Xweda aleyhîsselam meqsed meqseda min ez nêrîna Pêxemberê Xweda aleyhîsselam ez dixwazim ez ji we re ez ez beyan bikim yanî Pêxember mantiqa wî çi ye? Yanî çawa li mesela dimeyzêne got çiqas birehm û çiqas şefqet e, çiqas fere ye. Çiqas min bêjin wisa meslehetê tîne ber çav, min xwest ku ez vê ez ji we re ez beyan bikim. Canê me ruhê me ji Pêxemberê Xweda aleyhisselam re feda be înşallah. Û Rebbê alemê roja qiyametê heşra me digel wî bike, me şefaeta wî mehrûm neke û heyateke li gor sunneta wî nesîbê me bike înşallah. Lê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz em dîsa ten dawiya bernameya xwe heta bernameyeke din bi hev re bin bimînin di xweşiyê de emanetê xwe dabin em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.